Carek ji caran xortek ket çaleke kûr û bilind. Gava ku şiyar bû rabû ser xwe, xwest ku derkeve ji çalê, bes kir û nekir nikarîbû derkeve. Rabû Buda hat. Buda lê diyar bû û got yê de, Ku heger ku tu bixwazê derkevê ji çalê, mecbûr te duayê xwe bikê û tu bi xwe rabê ser xwe û bilind bibê ji çalê derkevê bi qeweta xwe. Kuri kir û nekir çare wê tune bû û nikarîbû xwe derxê. Yekî dihat got di fikra xwe de tu çalê de yî tu bi xwe tu nedifikiri tu ne di çalê de yî heger got tu bixwazî tê karibê derkevê. Fikra xwe bixeyrîne. Kurik kir û nekir fikrê xwe jî nikarîbû xwe bixeyrînê. Ji bêçareyê xwe kurik her çişt tê got dikirin û di gotê de ti fêda wî nebû. Kurik ma heyrî û bêçare ma û hêviya xwe da ku rojekê xelas bê û çalê derkevê. Mehmed hat û gotê de. Heger ku tu pênc derbe dua bikî belkî Allah duayê te qebûl bikî û belkî Allah te derxî. Kurik rabû pênc derbe duayê xwe kir û çiqa heba kir Allah, Allah bersiva wî neda û kurik di çalê de ma. Di vir de jî kurik ti xelasiya xwe nedît û di bêçareya xwe jî bêqewet ma. Û heyirî û di xwe dirêj kir di çalê de û di çalê de westiya ma bê av û bê xwarin û bê qewet. Îsa Mesîh lê diyar bû û gotê de, Kurê min netirse, ez Xudanê te me. Tu dixwazî ez te xelas kim? Kurik got, Belê. Îsa Mesîh reşt werîsekî û berda çalê û Mesîh bi xwe jikê xwe berda kûraya çalê ser kurik û rahişt kurik û li ser milê xwe kir û ew ji kûraya çalê derxist. Îsa Mesîh dibêje ez hatime ê winda wî xelas bikim. Hemû bergiran westiyê wene ba min ez ê we rehet bikim. Xudan Îsa Mesîh hatiye ku ne bi emelê te te xelas kî, Xudan dibêje bi rehema min hûn ê xelas bin. Her kesê ku banî min kî ji dilê xwe ez ê xwe lê diyar bikim.